Endamê Komîteya PJAK'ê li Nirûcê Qindîl Hewşar ji televîzyona me Ronahî TV re axivî behsa pêşketinên dawiyê di navbera Îranê û Amerîkayê de kir. Qindîl tekezî li ser vê yekê kir ku ger rêkeftineke di navbera Îranê û Amerîkayê de çêbibe wê li ser rewşa siyasî ya navendî a Îranê be û da zanîn ku ger rewşa siyasî ya Îranê dewam bike wê pirsgirêk bi vî awayî jî dewam bike. Êrîşên Îranê yên li ser partiyên Rojhilatî Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê jî bi daxwaza ku hêviyên gel yên aşîtiyê û azadiyê tune bike. Ew dibêjin rêketin heye, her du alî dibêjin rêketin heye lê naverokê tiştê ku dibêjin gelek ji hev dûr e, gelek ferq dike li cem hev. Xalê havbeş di navber wan de her du alî hem Îran û hem Amerîka her du ka jî behsa wî dikin ku naverokê ku aliyê hember yanî em bêjin Îran dibêje Amerîka û Amerîka jî dibêje Îran hatiye bilavkirin di derheqê rêketin ne rast e. Yanî belkê navber wan de ewekî çêbibêt yanî rêketinekî çêbibe lê ev nayê maneyê dûmahiya aloziyên navber Amerîka û Îranê. Eger alozî di navber wan de bê sekinandin rêketinekî bê çêkirin. Ez di wê baweriyê de me ew rêketin yanî şêwazek ji mergê siyasiya sîstima sîstima dewletê merkezî yê Îran Îran û Amerîkayê jî çêbû. Ji xwe beşekî wî esasî dewletê Îranê û desthilatdarên Îranê jê berpirs in. Ew yanî hem meşrûiyet dane Amerîka li Rojhilatê Navîn bê, hem meşrûiyet dane tedaxulê eskerî li Îranê bê kirin û hem ewlehiya xelkê xistine bin metirsiyê, yanî jiyana xelkê xistine bin metirsiyê. Ji xwe 47 sal e ji ber siyaseta înkar û îmhayê gelek pirsgirêkê em bêjin cidî di nav Îranê de hene. Yanî serî hemû pirsgirêka pirsgirêkê ê netewî dibêjin. Yanî gelek netewên her du alî hem Îran hem Amerîka behsa rêketinekî dikin di navber xwe de û çê dibe belkî rêketin di navber wan de di derheqê hene mijara çê bibe. Mesele di derheqê Boğaza Hurmuzê, mesele di derheqê em bêjin yan meseleyê moşekiyê Îranê, meseleyê roketiyê Îranê. Yanî eger rêketinekî di navber wan de çi bê ne maneyê ku rêketinekî sed li sedî ye û ew êdî ji dijmintî xilas dibin dibine dostê hevdu. Tiştekî wisa ez dûr ji rastiyê dibînim. Ez di wê bawerê de me ku heta ew sîstemê siyasî li Îranê hebe, modela siyasetkirin, modela sîstema dewletê merkezî li Îranê hebe, pirsgirêk dûy hevda çêdibe. Ger li ser meseleyê mûşekî, meseleyê roketiyê Îran, meseleyê etomiyê Îran û meseleyê grûpên çekdarê Îranê, Îran dev ji stratejiyê xwe ber bide û daxwaza Amerîka qebûl bike, eve rêketineke di navber Îran û Amerîka çêdibe. Eve eve beşek ji ew ew merheleyê siyasî. Lê beşekî wî din e tamam Em bêjin rêketinekî wisa çêdibe lê piştî wî çawa dê hikûmet di nav xwe de bersivê civakê bide? Çawa bersivê bedeneya ê hikûmetî bide? Yanî ji ber ku nikare çareseriyekî siyasî bi wan bîne, dixwaze ew cihê ku hêviyek heye, gel hêviyê xwe bi çitekî girê dide. Gelê Kurd mesela em bêjin hêviyê xwe bi partiyên siyasî Rojhilatê Kurdistanê girê dide. Ew têt yanî bi mentiqa şerê, bi şêwaza şer dixwaze ew pirsgirêkê xwe yê siyasî wisa derbas bike.